Dema we baş be, em ê îro ji we re behsa babeteke gelekî giring bikin. Ji ber ku gelek caran şaşîtî û çewtî di nivîsandina vê mijarê de derdikeve. Mijara me ya îro karê bûnê ye, lêkera bûnê di dema nihan de. Gelek caran çewtî û şaştî çi de derdikeve? Gelo pê ve tê nivîsandin yan cuda tê nivîsandin? Bi her cînavekî re çawa tê nivîsandin? Ji bilî pirsa pê ve were nivîsandin yan ne pê ve were nivîsandin, li hin deveran wekû zaravayê xwecihî jî şaştî derdikevin. Karê bûnê dema niha de li gorî cînavan. Li gorî tîpa dawî ya gotinê ya rengdêrê ya gotinê em dikin du beş. Beşê yekem bi cînava ez re êm, wek mînak ez rojnamevan im, bi cînava tu re î, Wek mînak, tu rojnamevan î. Li vir jî şaştiyek derdikeve, gelek caran wekû bikaranîn li gelek deveran dibêjin tu rojnamevan e. Na, divê tu bêjî tu rojnamevan î. Bi cînava ew re ew rojnamevan e. Bi cînava em re em rojnamevan in. Bi cînava hûn re. Hûn rojnamevan in. Bi cînava ew ya kom re ya gelejimarî, pirjimarî re ew rojnamevan in. Li vê derê wek me got divê jê cuda were nivîsandin û em pabendî bi her paşgirekî yan qertafekî em dikarin gelek nava lê bikin yan li koka xwe em jêr dibêjin karê bûnê yan karê nediyar bi eşkere ne kar e. Eger tîpa dawiyê ji rengdêrê ji navê ku em bi kar tînin dengdêr be, wî wextî wî çaxî tê guhertin. Wekû mînak, Em dibe me. Mamoste, mînaka mamoste mînakeke herî zelal e ji bo şirovekirinê. Ez mamoste me. Tîpa dawiyê e ye, dengdêr e. Li vê derê jî em nabêjin ez mamoste im, ez mamoste me. Tu mamoste yî. Ew mamoste ye. Em mamoste ne. Hûn mamoste ne. Ew kom mamoste ne. Waneya me li vê derê bi dawî hat, ta waneyeke din bimînin di xweşiyê de.